Radyo Dengê Gel, dengê azad û zelal, dengê herî xweş dengê we ye. Ji bernameya kêliyên hunerî em silav û hezkirinên xwe ji bo hemû guhdaran rê dikin. Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat, derveyî welat, gerîla û çiyayên azad, hemû girtiyên azadiyê li her taxekî, li her bajarekî em silav û hezkirinên xwe ji we re rê dikin û carek din bi bernameyek din, bi kêliyên xweş em carek din bi we re ne. Belê guhdarên hêja ji bo em nêrînê di we jî û dengê we jî guhdar bikin em ê wek her car hejmarê telefonê xwe bidin û bi vê rengî em ê derbasî bernameyê xwe bibin û sohbetê xwe bi mîvanê xwe re bikin. Hejmarê telefonê me bi vê rengî ye, 00 96 399 195 96 17. Belê guhdarên hêja em û we û kêliyên hunerî û bername dest pê dikin. Belê guhdarên hêja carek din em bi xeleka û bernameya kêlîn hunerî bi we re ne. Li her derê em tên guhdarkirin, em silav û hezkirinên xwe ji we re rê dikin û em hêvîdar in ku em kêliyên pir xweş bi hev re derbas bikin. Îro mîvanê xelekê me Rûmet Beko ye. Rûmet Beko ji bajarê Efrînê ye. Wek ku tê zanîn bajarê Efrînê demê ku ji aliyê dewleta Tirk hat dagirkirin, gelek şênî û xelkên me yê Efrînê, Xwe li cihekî nêzîkî Efrînê navê wê Şehbayê xwe bi cî kirin û li wê derê jiyan û karê xwe berdewam kirin. Mêvana me îro Rûmet Beko ye li Şehbayê bi cî dibe li Navenda Çand û Hunerê û bi giştî bi karê şano re mijûl dibe û bi gelek karên hunerî û rêxistiniyê ku li Şehbayê tê kirin pê ve mijûl dibe. Berê Mamoste Rûmet tu bi xêr hatî bernameya Kêliyên Hunerî. Spas spas mamoste ser çava. Em jî pir kêfxweş in ku em karin di bernameyê de îro beşdar bin bi bi we re. Rastî jî pir girîng e ku em karibin dengê xwe bigihîjin hemû Kurdistanê. Ev radyo pir baş e ji ber em karibin Kurdistanî bin, giştî bin, hevdu guhdar bikin. Taybet jî meselen deverek wek Şehba çawa jiyan dike belkî pir biçûk e. Di cihekî pir wisa mesela Efrîn bi xwe pir biçûk bû em niha gihiştine cihekî hîn biçûktir. Lê em her tim hewl didin ku em karibin dengê xwe hîn Kurdistanî bikin ji bo hemû Kurdistan zanibê li wê derê li Şehbayê em çawa kar dikin, kar û xebatê me çawa ye, em di kîjan astê de ne, em dikarin hîn xwe bi kîjan astê xwe bigihîjin kîjan astê. Ji bo wê em spasiyê we hemiya dikin. Em jî te spas dikin. Ji Şehbayê heya vir tu hatiye û tu bûyî mêvanê bernameyê me. Bi taybet Gelê me ê ku me guhdar dike, ber ku tu ji Efrînê ye, em ê kêmekî ronahiyekî taybet bidin ser Efrînê. Hemû di dilê me de, di hişmendiyê me de Efrîn bi taybet di Rojava de bajarê herî balkêş, herî bi çiya, bi dar, bi daristan, bi çem, bi av yanî wek erdnêgarî ji ji Cizîrê, ji Kobanê, ji deverên din cudatir e. Yanî di nava xelkê xelkê Rojava bi giştî ev xetê ji Efrînê heya Dêrîkê Yanî tê zanîn ku Efrîn cihekî xwe yê taybet heye. Di ger û geştê me de jî demê ku em digerin li navendan, li bajaran em mîvana em rûdinin, em kar û xebata dikin, gelek kes dibêjin di zemanekê de em diçûn Efrînê dihatin ê ku ticar bûn, ê ku diçûn em bêjin ji bo ziyareta ê ku bûne mirovê hevde yanî pir pir bi rengekî pir cuda behsê Efrînê dikin. Em ê hinekî helbete Hinekî Rûmet nas bikin. Rûmet ji bajarê Efrînê ye, ji kîjan gundî ye, çiqas xwendiye, kengî dest bi kar û xebatên çandê kir. Hinekî rewşê Efrînê berî dagirkeriyê û heya ku hûn hatin Şehba em hinekî bi hev re sohbet bikin. Serçava. Ji xwe ez ji Efrînê me, ez ji navçeyê Şiyê me. Rastî jî yanî demê ku pir yanî di rewşên ku vê vê dawiyê me jiyan kirine çawa dibêjin dibê demê mirov yanî wisa rehet bê û rewşa wî baştir bê û deverên ku lê ew pir vehesî bê demê derdikeve ji wê derê derdikeve pir qîmet didê ew cihê ku lê yanî rastî erê em li Efrînê bûn me pir ji Efrîn hez dikir em wisa em jiyana me hemî di nav daran de di nav çiyan de deverên ku em lê jiyan dikin yanî meselen ne mumkîn e ku malbetek hebe malek hebe li Efrînê û wisa baxçeyekî baxçeyê wê nefere bê. Tenê tenê wisa çend ode û ne wisa ti mal li Efrînê wisa tune ne. Meselen yê me mala me bi taybet mal vekirî bû. Mesela niha malên mesela pir em diçin pir devera em pir gerîne jî pir girtî ne. Lê Efrîn wisa mal vekiriye yanî wisa tu bînî odeyek li vir odeyek li vir û vekiriye. Ew ew çi misal vekiriye ser ku vekiriye ser baxçe vekiriye. Yanî dar heye, kulîk heye hemû misalen di her malê de hemû rengên fêkî ku li Efrînê dibin di her malekê de hebû. Yanî misalen pir pir ji zîreetê hez dikin, pir ji çandiniyê hez dikir. Çandinî her kesek di mala xwe de hin tiştên serek hebîn kes nediçû sûkê nedikirî. Meselen ew tişt li sûkê nedihatin firotan ji ber her kesek di malê xwe de ew tişt çandibû. Wisa jiyaneke pir rehet bû, em pir kêfxweş bûn. Rastî jî min got em tiştek divê em wek mirov rewşa ku em jiyan dikin, deverê ku em lê jiyan dikin divê em pir qîmet bidinê. Ê niha piştî em derketine em ne ku me qîmet neda ne wisa Lê em pê nedihesîn ku wisa em ewqas vehesîne, em bi kêf in, jiyana me xweş e. Bi rastî jî yanî meselen li Efrînê min bi xwe peymangeha şano xwendiye. Yanî ketina min ya çandê peymangeha şano bû. Berî wê ez şagirt bûm, şagirtê dibistanê. Cihê xwe di konfederasyonê de girtibû, konfederasyona xwendekara. Yanî wek xwendekarek di dibistanê de, wek endamek, demekê wek rêveberiyek. Piştî wê Peymangeh wek cara yekemîn li Efrînê vebû. Peymangeh jî bi xwe bavê min endezyarê çandiniyê bû. Min jî wê demê min xwest ku ez jî ev beş bixwînim. Lê ne ku ez jî hez dikim. Tenê min xwest ez misalen ji bo demê pêş karibim bi wî re alîkar bibim. Lê çawa demê ku misalen ez çûm min ez ketim peymangehê û min navê xwe lê nivîsand. Piştî ez çûm min ferq kir ku ev ne cihê min e. Yanî min xwe tê de nedît. Min hez nekir. Û ez bi xwe min beşê edebiyatê xwendiye. Ew jî elmî ye. Ez ew jî wêjeyî ye. Li Efrînê demê ku peymangeh vebîne wek yekemîn peymangeh vebî ew meselen ew ne pirsgirêk bû tu karibê elmî biçe. Ji ber wek cara yekemîn vebû derfet ji bo ku şagirt hemû kom bibin. Piştî ku dewlet ji Efrînê hat bi derxistin wek cara yekemîn peymangeh vebî ev zêde ne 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 pirsgirêk bû yanî. Lê dîsa jî yanî min xwe tê de nedît. Ji bo wê dîsa jî bavê min pir pir huner hez dikir. Yanî meselen em mezin bûn û em her tim stran guhdar dikin, şano dibînin, film. Yanî em bi hevdira demên me hebûn ku em bi hevdira li fîlmekê temaşe bikin. Demên me hebû ku em bi hevdira Feyrûzê, Em Kelsûm û yê Kurdî meselen Eyşe Şan yanî her demê me hebûn ku em vê tiştî bi hevdira wek malbat guhdar bikin. Ji bo wê min xwest wisa berê xwe bidim şano. Lê çawa tu carî ez nefkirîbim ku ez ez kanibim rojekê ev beş bixwînim an têkim an bilîzim heta yanî. Ji bo wê wisa ez carekê ku min xwe ew di ew cih de nedîtiye di beşê çandinî de min şagirtên ku nû hatine beşê şano dît. Wisa li hev di kom bûbûn çend kes bûn. Ez çûm tenê wisa misehbetek jê re kirin. Min got ez dibînim hûn pir nayên peymangeh vebîye. Got erê got peymangeh vebîye lê got Festîval heye, Festîvala Mîtan. Min got Mîtan çi ye? Got Festîvala Şano ye. Got Festîvala Mîtan bi paymangeh her du bi hev du re wek sala yekem ye. Hem festîval û hem paymangeh. Ê min got çima we dest pê nekirî? Got ji ber hemû mamosteyên me di festîvalê de em tenê wek şagirt, wek destpêkê em diçin şano temaşe dikin. Min jî got saet çend e çawa ez dikarim bibînim? Min re gotin erê. Û ez bi wan re çûm. Ez bi wan re çûm min yekemîn şano temaşe kir. Wek şagirtên paymangehê ew ji wan re derfet hiştibûn biroveya berî were pêşkêşkirin ku ew bibînin. Bibînin yanî wisa çawa li stokvan tev digerin ew. Çawa xwe amade dikin. Eywa çawa xwe amade dikin. Çawa nefsî, çawa derûnî dikarin wisa te dibînin di rewşekî de ew hîn ne hazir in ne amade ne xwe amade dikin. Yanî ji bo şagirt wê bibîne yanî. Ez jî çûm bi wan re rûniştim min dît wisa. Pir bala min kişand. Min hem ew temaşe kir û min hem şano jî bi xwe temaşe kir. Ez hema ji ji şanogehê derketim, ez çûm paymangehê min navê xwe guhert kir beşê şano ez vegerîm. Ez vegerîm malê wisa dayika min min jê re got ji min re got çawa te yanî aciz bû çawa te wisa kir yanî te ji me re negot tu baş pê nefikirî. Min jî got na. Bavê min hat min jê re got, bavê min got yani tu azad min ji te re negotî biçe yani beş ende te wisa kir yani te te xwest biçê min ji te re negotî yani. Got tu dixwazî tu jî tu biçî temam te navê xwe nivîsandî cem pirsgirêk tune. Wisa ez ketim peymangehê û yani ev wek gava yekemîn bû ya min. Di demê ku tu vê tiştana ev çîrokê ku niha te gotiye, demê ku piştî şoreşa Rojava bû lê berî wê bû. Tu berî wê behs dikî ne wilo? Berî ku em hê rejîm hebû, dewlet hebû. Erê. Yanî wê demê yanî hinekî tu behs dikî yanî. Yanî wek tiştê niha ez behs dikim ev di şoreşê de ye. Berî şoreşê, berî şoreşê ez bi xwe di dibistanê de bûm yanî safê safê neh. Demek ku ez safê ne şoreş dest pê kir. Erê şoreş dest pê kir mes di hindirî şoreş deme hîn şoreş destpêkê bû tê bîra me perwerdeyek hebû. Perwerdeyek hebû hevala ji me re got meselen biçin baştir e wisa. Lê hîn rejîm hebû erê dest pê kiribû rejîm hebû wisa. Min jî pir xwest ku ez herim perwerdê wê demê perwerde jî eskerî bû jî fikrî bû. Xwest ez herim min ji dayika xwe re got. Tê bîra min wê wê demê taybet heyanî niha carna em henek dikin. Ji min re got Got Rûmet yanî ji min re bêjin tu çima tu dixwazî herî perwerdê? Wisa ez fikirîm ez ez nikarim wê baş qane jî ez jî biçûk im. Ez fikirîm min got tu zanî çi? Got çi? Min got min zehmetî di jiyanê xwe de nedîtiye. Dixwazim ez biçim jiyana hevalan zehmet wê ku tu tu her tim ji me re qalê dikî. Te ji me re her tim digot ji ber dayika min Mesela ez û birayê xwe ne, em rûdiniştin me digot ji me re hewa di mesela gerîla çawa jiyan dike. Ew pir yanî yanî di kar kiriye di demê rejîmê de jî. Ji me re her tim qal dikir. Wisa ez fikirîm min got ez dixwazim wê tiştî ku te ji me re gotiye em jî hewl yanî ez jî bibînim ez jî piçekî ji wê zehmetiyê ne ez jiyan bikim. Ji min re got temam ew tenê ev bû yanî û ez çûm perwerdê. Piştî ku ez hatim û ew şoreş pir gur bû û dest yanî dest pê bû û dewlet ji ji yanî ji herêma Efrînê û Bakur Rojhilatê Sûriyê jî hemû hat derxistin. Wê demê re yanî hêdî hêdî min bekalorya jî xilas kir û ez ketim peymangehê. Yanî di wê demê de wek ew perwerdê ku te dîtiye wek guhertinekê bû di vê wê navberê de yanî. Yanî te perwerde dît dibê ku encama wê perwerdê em bêjin rêkê te cuda jî bû. Yanî meselen rêkê te cuda bû lê wisa şoreş jî çêbû. We dît ku şoreşa Rojava çêbû û hinekî zanebûnê we çêbûye. Êdî we hûn ketin nav de. Wisa ku ev şoreş çi ye? Çi rengî em çawa bikin? Ez tiştek ez tiştekî bêjim demê ku em gihîştine cihê perwerdê. Cihê perwerdê li gundekî bû li Efrînê gundekî ku hemû çend mal tê de hebûn. Min bi xwe cira eslan wê gundî nebîstibû. Û demê gihîştim wir pir ji min re ecêb hat ev gund li ku ye em li ku derê ne yanî min nizanî. Pir ji min re ecêb ma em gihîştin wisa malek hebû hevala ji me re got çentê xwe piştî xwe bikin û em ê bimeşin. Ew wek careke min ku em ê di çiya re bimeşin. Wek meşê gerîla. Wek meşê gerîla. Demê ku em dimeşîn wisa ji me re gotin meşê gerîla wisa yê divê em pê hev di biçin. Ev pir balkêş bû lê yê herî balkêştir ji yanî ji bo min Em gihiştin cihê perwerdeyê wisa cihekî pir mezin li ser dîwarê cihê paymangehê nivîsandibûn, pir mezin nivîsandibûn kiribûn xwe nas bike. Ev pir bala min kişand. Em stranekê guhdar bikin. Tamam. Sohbetê xwe jî em ê berdewam bikin. Belê guhdarên hêja em ê niha stranekê guhdar bikin û carek din em ê li cem mamoste bimînin. Zînane li çeperan berxwedane. Meydan qada şehîdane li çeperan rewîrane. Vedana da holê li waşûkanî tê holê. Hêle û hêle û hêle ji eşrefiyê re hêle. Belê stranekî pir xweş bû, em pir kêfxweş in bi vê stranê, em vê stranê diyarî hemî kesên ku ev stran guhdar kirin û bi rastî jî em kêfxweş in. Em dîsa vegerin mîvanê xwe heval Rûmet Beko ji bajarê Efrînê û di heman demê de şanoger û karê şanogeriyê dike. Em hinekî behsê Efrînê bikin. Te behs kir berî ku berî şoreşê demê ku dewlet rejîm hebe bajarê Efrînê yanê taybetmendiyê wê di aliyê şanogeriyê. Em zanin yanê demê em dibên Efrîn gelek tiştên bîrê merov lê bi taybet huner hunerek wê taybet heye. Yan jî nêzikatiyekî gelê Efrînê nifşên ku di Efrînê derkevin hunermendê wê hunerê wê cuda ye. Li Efrînê me gelek bîstiye govend pir li pêş e, muzîk pir li pêş e, karên folklorî û şikevneşopî pir li pêş e lê şanogerî carna demê tu dibê şanogerî Yanî Efrîn wek şan û nayê bîrê te. Mirov Efrîn wek bi şan û nas nake. Lê em niha îro ji te bibîstin li Efrînê şanogerî çawa bû? Şanoger hebûn, derhêner, kesê ku senaryo dinivîsîn, rewşê şano li Efrînê çawa bû? Erê berî şoreşê pir kes hebûn di taybet di koma Armanc de kar dikirin. Yanî koma Armanc ew kom derbarê xebatên şano de kar dikirin. Tê de du kes hebûn, ew du kes zêde ev xebat meselen hewl dan ku ev xebatê pêş bixin, tê de kar bikin. Yek navê wî Mihemed Hemo bû, yê din jî navê wî Selaheddîn bî, Selaheddîn Bîlal. Ev kes di koma Armanc de yanî him hewldanên ku meselen dinivîsan, sînaryo dinivîsandin, him meselen çîrokên meselen ku wan bîstine, çîrokên ku wan li ser xwendine hewl dikirin meselen ew ew fikre bibin, binivîsin jê sînaryokê Deqekê şano derxînin û serkar dikirin. Yanî ev kes zêde di koma armanc de ev xebat dan meşandin. Gelê Efrînê zêde zêde pir ji şano hez dikir. Lê ew dem çawa şano zêde wek wek skeç dihat nasîn. Kin bûn. Yanî kin bû. Yanî kesî ew kesên zêde pispor karibin şanoyekê dirêj çêbikin tune bû. Yanî gorî derfetên wê demê zêde tune bûn. Yên kevin yanî. Bes milet pir ji şano hez dikin. Yanî vê taybet meselen Digotin, yanî wisa dayika min, bavê min, hemû kesên ku em nas dikin piştî ku ez tabî ketim xebatên şano, digotin dema ku li Efrînê û taybet di Newrozê de demê ku şano dihat pêşkêşkirin hemû gel bêdeng dibû wisa ser piyan disekinî tenê guhdar bike û temaşe bike bêdeng ev şano çi dibêje. Digot meselen stran jî tabî guhdar dikirin, govend jî temaşe dikirin. Digot lê dema ku şano bê pêşkêşkirin Yanî wisa rewşek wê taybet hebû hemû kes bêdeng wisa ji ber komîdî jî pir komîdye jî tê de hebû zêde hez dikirin ji komîdye ê ev yanî girêdanek pir hebû lê wisa di alî pisportî de piştre bi demê re bi demê re hin tiştin hatin çêkirin yanî meselen di demên berî ku rejîm wisa yanî zêde di milî zimên de di milî zimên de nedixwestin yanî di Newroz de tabî bi zimanê kurdî dihatin pêşkêşkirin lê ji bo ku tu şanokê bi zimanê kurdî pêşkêş bikî nedihişt. Yani nedihişt mesela tu bixwaz bêjî tabî gerek cihek hebe ku tê de pêşkêş bikî. Mesela ew cih nedidan. Ji bo wê her tim hewldan hebû. Yani mesela mamosteyê min yê paymangehê jî mamoste Mihedîn Erselen ew pir mesela wek dîrokê xwe bi rejîmê re di xebatê şano her tim mesela ji me re digot. Mamoste bi xwe. Di mehed xwendiye, mehed peymangeh xwendiye yê mamostan. Yanî peymang ku çawa tê bibe mamoste yanî. Peymangeha amadekirina mamostan. Eywa ev ev dixwend. Di wê demê de wisa jê re eskerî hebû. Yanî ku divê biçî eskerî gel nîzam. Lê wê salê bi taybet ji bo ku tu yanî tu eskerî bixwînî derfetek ji Ji ku yê peymangeh xwendine ku bi karibin di heman demê de gel peymangehê dikarin tiştekî din bixwînin di hundirî eskeriyê de. Yanî ev ew derfet ji wan re çêkirin. Di wê demê de mamoste Mihedîn wisa beşê beşê şano yanî wek kargeh hebûn. Hin kes dihatin ders didinin wî di vê beşî de xwe di hundirî eskeriyê de xwe pêş xist û ev xwend. Piştî ku bi dawî kir xwest ku ev çêbike. Yanî hewl bide ku şanoyekî kurdî çêbike derfet dewlet derfet nedida. Ev pir pir astengî ji wî re derdiketin. Piştî çend salan her tim hewl dida şanoyên erebî dişaxileyên, hewl didan ku tiştekî kurdî bişaxileyê derfet nedidan. Pir sîraek di navberî wê û dewletê de çêdibû ku meselen mamoste dixwaze yanî hewldanên ku muzîkek muzîkek kurdî yanî şano taybet pir muhim e ku muzîk tê de hebe yanî tiştekî pir girîngî tê de nedihiştin ku ew muzîka kurdî jî têkeve şanoyê. Pir astengî di vê de didîtin. Meselen hewl dida Pir caran tiştên ji bo Kurda bêjî, ji bo gelê Efrînê bêjî, ser Kurdiyetiyê bêjî lê bi şêwazên ku dewlet fêm neke, şêwazên ku kesên Ereb rûniştine fêm neke. Yanî bi rew bi wisa em bi Erebî di cêr dibêjin dibêjin bi xeyr mubaşer yanî bidê. Yanî ne bi rengekî dîrek. Eywa ne bi rengekî dîrek. Ne rasterast. Ne rasterast. Ne rasterast. Lê tim ew dihat sekinandin. Gorî meselen wê demê jî bi taybet du şano, du şano ez wê baş dizanim. Şanoyek li ser astê Heleb giştî yê herî baş bir. Yanî Heleb çiqas mezin e. Mehdîn di şanoyekê de yê herî yanî şanoya herî baş di festîvala Helebê de girt. Ew wê demê jî meselen her her deverek demê ku şanoya herî baş hebê ew şanoya herî baş diçê Şamê. Diçê Şamo diçê Şa. Bêguman festîvala Helebê jî yanî wek çand û hunera dewletê Erê çand erê erê tabî. Meselen yê Humus diçûn, yê Heme diçûn ji her deverekê şanoya herî baş hebû. Meselen yê herî baş yê Efrînê ya Mamoste Mihedîn yê herî baş derket ku ji Helebê biçê festîvala giştî ser asta Sûrî dewlet nehişt. Qebûl nekir. Yanî çawa meselen tu bifikirî tu şanoya herî baş derketiye ku tu biçê li Şamê di festîvala giştî yê ser asta Sûrê de şano pêşkêş bike wan gotî ev herî baş e lê di heman demê de nehiştin ku ew şano herî şanoyek din şandin. Yanî wisa çawa mirov dikarê vê şirove bike. Yani tiştekî pir bi êş e. Carekê meselen nivîs heta di nivîsandina şanoyek nivîsandibû li ser astê Sûriyeyê herî baş biribû dîsa jî yanî wisa ewek jê re çênekirin ew şano zêde belav nekirin zêde nivîsê wê belav nekirin li hemû li hemû Sûriyê yani tim hewl didan zanîn kî kurd e tim hewl didan ku ew neyê xuyakirin zêde fikrê wî neyê belavkirin. Ev pirsgirêk zêde zêde li Efrîn çêdibû. Ez bawer im yanî hemû Sûrî jî çêdibû. Li Efrîn zêde û ew ê wê dikişand. Piştî şoreşê tabî yanî ev ev hat guhertin bi zimanê kurdî. Yanî pir ferq meselen demê mamoste ji me re diaxivê yanî çawa ew hestên ku tu her tim şano bi erebî pêşkêş dike û şanoyên erebî pêşkêş dike hewl didê ku Hinekî bêhnî kurdî jî were lê vê carê şanoyek kurdî bi zimanê kurdî ser kurdan diaxivê pir pir cudabûn pir cudabûn li gel wî çêkiribû. Mamoste te peymangeh xwend. Erê. Peymangeh beşê şano. Erê. Piştî şoreşa Rojava çêbû. Piştî ev şoreş hat lidarxistin em bêjin êdî hemî bajarên me ji Dêrikê heya Efrînê ketin destê me û rêvebirkirina wê ket destê me hemî saziyên wê. Wîn wek çand û huner Li Efrînê û di beşê şano de û tev mamoste Mihyedîn Erselan mamostê te bû. Li û derê gavên destpêkê we çawa vêtin? Ji ber ku te got yanê li li Rojava û bi taybet li Efrînê yani te te em behsê Efrînê dikin yanê şanogerî wek skêça bûn yanê. Yanê bi ka bi deh deqan bûn, pênc deqa bûn. Lê aniha aniha Yanî ji bo ku em bînin bîrê hevdu jî ana jî meselen li Rojava festîvalên şano çêdibin. Festîvala Şehîd Yekta ye, festîvala Şehîd Arîn li Kobanê ye, festîvala şano ez nizam li li Şehba ê ê Mîtan e. Yanî di van vê vê festîvalan de jî em dibînin ku êdî şanogeriyekî hinek şano saetek in, hinek 45 deqe ne û di tê de yanî lîstikvanî heye, dîkor heye. Yanî tiştekî pispor. Ne ne wek berê malimî ne skêç deh deqe yanî. Di vê derbarê de hûn çi dibêjin? Erê. Em ji bo ku em ji bîr nekin û ew jî hewl bidin, Şehîd Yekta demê ku li Efrînê bû, demekê li Efrînê ma, Şehîd Yekta jî pir şano çêkirin. Pir şano çêkirin û şanoyên dirêj çêkirin. Yanî wê gavê demê ku Şehîd Yekta li Efrînê maye, grûp grûpê wî jî hebû, şanoyên dirêj jî çêkiribûn. Lê ku ew ew gorî demê ku li wê derê maye, yanî çend şano pêşkêş kirin û piştî wê ew xebat hîn bi pêş ket. Ji ber kesên ku bi wê demê bi Şehîd Yekta re kar kirine û Şehîd Yekta wisa li wê derê li li Helebê agir bi bedena xwe xwest li Sahid Sadela Cebirî ew wê demê ji bo kesên hevalên ku vê re lîstikvanên ku vê re kar dikirin pir rewşek cuda jiyan dikirin. Yanî ew kes hene ez niha nas dikim heyanî niha her demekê tên gel me û ji me re diaxivin ser Şehîd Yekta û çawa piştî wî hewl dane ku ev xebatê berdewam bikin hûn karibin hîn şanoyên xweştir çêbikin yanî ev taybet ev jî hebû yanî şanoyên dirêj jî dihatin çêkirin berî şoreşê. Lê piştî şoreşê û piştî wisa xebatên çandê ji nû ve meselen hatin çêkirin tev çand yanî wisa cara yekemûn yekemîn hat ragihandin xebatên wisa govend, stran pê re şano jî hat çêkirin. Wê demê yanî bawer im hin kes hebûn tev mamoste Mihedîn bi hevdira ji bo ku em yanî karibin Şanoya kurdî pêşkêş bikin xebatek hebû wê demê eger ez ne şaş im şanoyek jî hat pêşkêşkirin bi navê Êş wek yekemîn şano bi kurdî dirêj li ser dika navenda çandê yê Efrînê hat pêşkêşkirin bi zimanê kurdî bi nivîsa kurdî. Piştî wê piştî ku ew êş çêbû bawer im yanî bi wê demê re eynî meselen fikirandin ku em em festîval çêbikin, em festîvala mîtan çêbikin. Wek gava yekemîn misal ew kargeheke şano çêbû ji bo şanowa êş were çêkirin. Yanî xebatek pir mezin ji bo wê hate çêkirin û vê re festîvala mîtan hat çêkirin û wekî min gotî peymangeh hat vekirin û her sal yanî ji bo berdewamkirinê wê xebat mezin dibû. Ez nizanim wisa wext pir zû derbas dibe. Em stranekê guhdar bikin. Eger pêşniyarek te hebe, tu dixwazî stranekî taybet em guhdar bikin, tu pêşniyar bike mamoste Rûmet. Yanî stranên Şehîd Serhed hez dikim, kîjan jî dibe. Yanî kîjan be jî dibe. Baş e, dibe em ê stranekî Hozan Serhed guhdar bikin. Agirê dilim derman nebû. Sofra guran Çendîn deman Çendîn salan Çendîn deman Çendîn salan Her manevê Ciyûwaran Em manevê Ciyûwaran Kêla şînê derya jînê Kêla şînê derya jînê Wezî kuştima wê mînê Wezî kuştima wê mînê Wezî kuştima. Belê stranekî pir xweş bû, stranek ji stranên Hozan Serhed. Bi vê munasebetê hemî şehîdên tev çandê û şehîdên hunermend em wan bi bîr tînin û hemû hunermendên ku a niha li ser kar û xebat in em ji xebatê wan re û ji kedê wan re em spasî û serkeftinê dixwazin. Belê mamoste Rûmet em ji cihê ku me rawestiye em berdewam bikin lê girêdayî vê tiştî jî yanî piştî ku wîn hatin Şehba li wir Şehba mesela çawa kar hat meşandin û girêdayî wê li dema şoreşa Rojava çêbû piranî wek fikrê netewa demokratîk û û pêkhateyên ku hemî di vî welatî de jiyan dikin çawa bi hev re wisa êdî kar û xebat dikin bi taybet di nava çandê de. Erê, eg em bal bikişînin ser ku piştî em ji Efrînê derketine, rastî ew derketina me ji Efrînê pir pir êşek bû ji gelê Efrînê bi taybet. Em jî weke şanoger yanî çawa em festîvala dawî ya Mîtan dema ku me li Efrînê çêkiriye, festîval ya herî baş bû. Yanî ji ber astek pir mezin di wê festîvalê de hebû. Ji şanoyên ku hatine pêşkêşkirin, ji asta ku derhênerên me yê Efrînê gihiştine, asta lîstikvaniyê Peymangeha Şano bi wisa defe yanî weke şagirt bi dawî kiribûn. Hejmarek ji şanogera, hejmarek ji derhênera xebateke pir ser astê şano xebateke pir mezin hat hatibû çêkirin. Lê demê ku em ji Efrînê derketine pir belabûyîn çêbû. Yanî demê ku ji beriyê her kesek bi deverikê de çû em wisa çend kes li Şehba mabûn. Me xwest ku em li hevdu kom bibin. Wisa me em li hevdu pirsîn. Cihê ku koçberî em hatine yanî em me bi xwe nizanî ku em hatine ku derê. Me bi xwe nizanî ku em li ku derê bi cih bûne navê cihê ku em lê ku derê ye. Lê tenê ew hilbijartin ku em cihekî nêzî Efrînê mane ji bo ku em karibin vegerin Efrînê. Ew ew demê me xwest ku em bi hevdu re xebatek şan û ji nû ve em karibin çêbikin. Em hatin gel hev, me wisa pêşniyar ji hevdu re kir çêkirin ku em çi bikin yanî wek kesên şanoger em çi bikin ji bo vê demên ku em koçberî divê em jî tiştek bikin. Wisa pêşniyarek hat ku em ji bo zaroka tiştekî bikin. Me şanoyek hilbijart û me ji bo wê şanoyê me kar kir. Lê demê ku me kar kiriye, em fikirîn wisa em ê çawa pêşkêş bikin? Vê şanoyê em ê çawa pêşkêş bikin? Ji ber em erê derfet tune bû, cih tune bû, navend tune bû. Mesela em ê çawa cil û berg çêbikin, em ê çawa meselen li ku derê pêşkêş bikin ji bo zaroka. Ji bo zarok demê me cihê biroveyên xwe dikir, me di kampê de dikir. Me di kampa serdemê de dikir. Kampa serdemê em dikin, demê ku em birove dikin, di em dosa di bin kunekî de dikin, dengê me bilind e, wisa hemû zarok tên me temaşe dikin. Yanî me divê yanî em me got em ê divê di kampê de pêşkêş bikin. Lê ku divê cihek hebe em lê pêşkêş bikin, ji bo wê me dikek jî çêkir. Me dikek çêkir, me bi xwe çêkir. Yanî wisa me jê re got konê şanogehê. Ji ber me kon çêkir, cihê ku zarok lê rûbinin wek Moderec me çêkir ji bo ev bibîne hemî bibînin yanî. We di konekê de wek wek dikek û wisa ew çêkir. Erê me dik çêkir û cihê ku şagirt wê lê rûnin lê dihek yanî dikeke ku cihê ku lê hejmarek diketê lê ne ew qas hejmarekî mezin. Me çêkir me bi destê xwe çêkir. Hevalên me û derê kampê pir bi me re alîkar bûn û me konek çêkir û binê konê de jî me hemû cihên xwe çêkir me kanî ku em kewalîs jî çêbikin. Wisa me şano pêşkêş kir. Ji ber cihekî biçûk bû di rojekê de me heşt caran şano pêşkêş kir. Yanî wek komîn komîn hebûn di kampê de. Mesela me. Digot sê komîn zarokên sê komînan ji we re bînin em ê pêşkêş bikin. Ji bo hemû komînan me di rojekê de me heşt caran me şano pêşkêş kir. Ew wek gava yekemîn bû, pir gavek pir bes bû. Heya niha em wê ji bîr nakin. Ev wek dîrokekê wê bimîne yanî. Her wisa berdewam kir heya niha xebatê şano li Şehba mîtan piştî wê mîtan ji nû ve yanî em fikirîn wek şanoger Nabe ku em mîtan bisekinînin bi derfetên herî kêm yanî rastî jî piştî wê me me dik jî çêkir me dikeke baş û yek mezin jî ji bo ku gel giştî jî were lê hazir bibe û festîval ji nû ve dîsa hate çêkirin heyanî niha jî her salê her du salê carekê festîval çêdibe û dîsa meselen bi hebûna rêxistinê û netewa demokratîk li hemû Rojava her sal festîvalên ku çêdibin herî meselen vê dawiyê festîvala Kobanê ya Şehîd Arîn Her misal du sale carekê festîvala yek tê em tevlê dibin. Yanî wisa ji hemû Bakur Rojhilatê Sûriyê tên gel hevdi, bi hevdira festîval çêdikin, bi hevdira pêşkêş dikin. Em wisa dikarin ji hevdi fêr jî bibin. Yanî meselen derhêner hene em dikarin ji hevdi fêm bibin. Her kes çawa kar dike, çawa em dikaribin ji hevdi milên ku li misal cem hin kes hene milên baştir hene, mijin baştirîn hene. Ji bo wê em dikarin hîn bi hevdira di demên pêş de hîn Hîn bi hevdira fêr bibin ji paymangeha ku niha li Bakurrojhilatê Sûrê li bajarê Dêrikê tê vekirin ew jî dikarê hîn milên me yên çandî taybet şano ji ber şano taybet li Bakurrojhilatê Sûrê di milê derhênertiyê de divê ku hîn em xwe xurt bikin ji ber yanî ez dibînim ku hîn di vê milê de hîn zeîfatiyê li gel me hene em dikarin di wê paymangehê de hîn tiştên xweştir bikin di milê muzîkê de jî di milê sînema de jî. Û rojên rojên pêşî me dikaribin rojên hîn xweştir bin bi awayekî akademî yanî rastî şano divê ku em akademî bişanin. Ji ber yanî tu nikarî di di rewşên netewa demokratîk tê çawa bi gel bidê naskirin ku tu karibî bi awayekî akademî xweştir pêşkêş bikî yanî meselen îsal de em derbazî festîvala Kerkûkê bûn. Festîvala Kerkûkê jî eger Astekî te ne baş bê tu nikarî derbas bibî. Yanî ji bo wê divê em hîn xwe pêş bixin û akademî wê mînaka me hîn pêşketinê di demê pêş de be. Akademiya ku li bajarê Dêrikê çêdibe wek akademiyekî di beşê muzîkê û beşê sînema û beşê şano de tê tê vekirin û gor tiştê ku niha te gotiye pêwîst dike em jî wek şanoya kurdî em zêdetir pêş bixin. Di dîrokê de yanî em dizanin. Ku şanogeriya kurdî ji dîrokê de ji salên kevin de heye. Ne ku tune ye. Heye yanê destpêkirî û şanogerî heye. Vê gavê niha wîn wek armancê we ji bo wê çi ye? Armancê sereke ji bo çi ye? Yanê şanogerî çiqas girîng e di nava rastiya gelê kurd de? Erê. Şano şano jê re dibêjin neynika civakê. Em jî wek em wek şanoger rolê me ku em ev neynik hîn wisa em em xwe bibînin di wê neynikê re. Meselen di Rojavayê Kurdistanê de bi netewa demokratîk re em çawa dikarin ev netewa demokratîk hîn bi hemû dinyayê bidin naskirin? Divê em xwe pêşxînin, divê ku em fikir pêşxînin û akademî ew dikare pir bi me re alîkar bibe di demên pêş de ku em karibin bi awayekî pispor karên xwe ji bo hemû cîhanê pêşkêş bikin. Eger netewa demokratîk em her tim mesela niha em di her çar perçeyên Kurdistanê de wek netewa demokratîk yanî em Li vê derê em ji bo wê xebat dikin, kar dikin, em kesek nikarî ji me re jî bêjî ku hûn nikarin ji ber em bi xwe dikin. Tenê di Rojavayê Kurdistanê de wisa em em dikin. Lê ji bo ku em bi hemû cîhanê bidin naskirin netewa fikrê Serok Apo û netewa demokratîk divê ku em di milên hunerî de xwe pêş bixin. Ji ber bi hunerê em dikarin vê vê nameyê bidin. Tiştên ku belkî siyasetmedar nikarin bikin, di cihên ku nikarin bigihînin hevdu, huner dikarê wê bigihînê hevdu. Serok Apo ji bo vê pir tişt kirin. Yanî pir meselen pir demên ku serok xwestiye komên muzîk û şan û stran derxîne biçe, meselen derve biçin, ji bakur biçe rojava, rojava biçe başûr. Yanî ku em karibin tiştên ku siyasetmedar nikane bigihînê hev, gel bigihînê hev. Wek jinekî Kurd. Tu jinekî ji Efrînê ye û şanogerî û demek dirêj e bi karê şano. Ji bo jinên ku dixwazin di derbarê hunerê de xwe pêş bixînin çi şîretê te heye? Teybet teybet jin di nava rastiya civakê ku em jiyan dikin. Erê, niha ez ji te re tiştekî bêjim. Carekê, carekê li Efrînê demê ne ne şoreş dest pê kiriye. Wisa şahiyek hebû bawerim. Gundekî li navçeya Şiyê. Em çûn li şahiyê hazir bûn, şanoyeke hat pêşkêşkirin. Di wê şanoyê de roleke jin heye. Lê ji ber wê demê kes jin tune bû wê rolê bilîzê. Hevalekî mêr wisa cilekek jin lê kiribûn, fîstanek lê kiribûn, porê wî wisa çêkiribûn. Xort erê xort bû. Xort bû yanî cilên jin lê kiribûn ew pêşkêş kir. Çima wê demê yanî çima wisa yanî çima ne ji ber civak digot çawa jinek wê derkevê şano bike. Yanî ev girtî bû yanî. Rixmî ku Efrîn negirtî ha. Lê wek gava yekemîn şano jinek bilîzê yanî ew zêde ji bala wan nedikişand digot nabe eyb e. Ev mesen ev wê demê pir bala min kişand. Ji ber mesen em li mal pir şano temaşe dikin yan çima we vir newsa ew wek gerek em vê ji bîr nekin û li ser wê bimeşin. Em niha em niha li Rojavayê Kurdistanê de û giştî Kurdistanê divê ku em wisa bi azadî fikrê ku riya ku serok ji me re vekiriye riyek Kes dinyayê de wisa belkî ji bo jina venekirî. Ji bo wê em divê em xwedî lê derbikevin, em jî hîn xwe nas bikin, em li xwe jî bigerin û em karibin di demên pêş de ji bo ji bo xwe yanî wisa bi azadî wê riyê li pêşê me hatiye vekirin em jî wisa rast li ser wê bimeşin. Herî dawiyê tu dixwaze çi bêjî ji bo hunermendan, ji bo gelê me, ji bo hemû pêşketin û serkeftinên ku niha tê kirin û siyaseta dagirkeriyê û tunekirinê ku ser me tê çê wisa bi kurtasî tu dixwaze çi bêjî? Li dawiyê em dixwazin bêjin rewşa niha taybet em jiyan dikin, eger em li dîrokê xwe vegerin niha jî em bibînin ferqek pir mezin di wê heye, bi taybet li Rojavayê Kurdistanê divê em pir xwedî derkevin. Erkê me ye ku em xwedî li vê şoreşê derkevin û divê em asta em giştiniyê heyanî niha, heyanî roja îro em rojane em her tim vegerin dîrokê xwe. Em bibînin çawa ku me nikarî zimanê kurdî biaxiviya û niha jî rojane zarok diçin dibistanê ji refê yek heyanî 12 heyanî cem'a em zimanê kurdî em diaxivin. Ev tiştê ku me bi ser xistiye di milê çandî, milê hemû milên ku em dikarin wek gel bi pêş bixînin lê taybet şoreşa zimên û şoreşa çand ku hatiye destpêkirin kes nikare li hember vê bisekinê û ev her tim berdewam bike ku em em baş xwedî lê derbikevin. Eger em nika em xwedî lê dernekevin em jî rewşê me ne baş bê lê ez bawer im 100% zarokên dibistanê wê yên bi zimanê xwe kurdî û çanda xwe û dîroka xwe di dibistanê de dibînin wê karibin vê berdewam bikin di demên pêş de. Belê bi rastî jî em jî pir kêfxweş in. Îro tu mîvanê me bû. Wextê me pir bi lez derbas bû. Em gelekî kêfxweş in ku îro mamoste Rûmet ji bajarê Efrînê tevlî bernameya me yê Kêlî Hunerî bû û berî ku em bernameyê xwe bi dawî bikin wek her tim em ê stranek din diyarî we bikin û bi xatirê Keç û xortên şoreşvan. Keç û xortên şoreşvan. Diparêzin nîştîman. Diparêzin nîştîman. Natirsin ji kûçkên hovan. Natirsin ji kûçkên hovan. Em derxînin ji axa kalan. Em derxînin ji axa kalan. Bijî bijî Rojava. Bijî bijî Rojava. Ji bo te canê me feda. Ji bo te canê me feda. Êrîşên dijmin bûn vala. Êrîşên dijmin bûn vala. Kurd no mala we ava. Kurd no mala we ava. Keç û xortên qehreman. Keç û xortên qehreman. Şer dikin bo Kurdistan. Şer dikin bo Kurdistan. Ji bo ku zarok bikin jiyan. Ji bo zarok bikin jiyan. Hazir in bibin pakrewan. Hazir in bibin pakrewan. Qamişlo Efrîn Kobanê. Qamişlo Efrîn Kobanê. Amûdê Derîk Hesekê. Amûdê Derîk Hesekê. Tirbespî Serê Kaniyê. Tirbespî Serê Kaniyê. Bijî Rojavayê Kurdistanê. Bijî Rojavayê Kurdistanê. Keç û xortên şoreşvan. Keç û xortên şoreşvan. Diparêzin nîştîman. Diparêzin nîştîman. Natirsin ji kûçkên hovan. Natirsin ji kûçkên hovan. Em derxînin ji axa kalan. Em derxînin ji axa kalan. Bijî bijî Rojava. Bijî bijî Rojava. Ji bo te canê me feda. Ji bo te canê me feda. Êrîşên dijmin bûn vala. Êrîşên dijmin bûn vala. Kurd no mala we ava. Kurd no mala we ava. Keç. Keç û xortên qehreman. Keç û xortên qehreman. Şer dikin bo Kurdistan. Şer dikin bo Kurdistan. Ji bo ku zarok bikin jiyan. Ji bo zarok bikin jiyan. Hazir in bibin pakrewan. Hazir in bibin pakrewan. Qamişlo Efrîn Kobanê. Qamişlo Efrîn Kobanê. Amûdê Derîk Hesekê. Amûdê Derîk Hesekê. Tirbespî Serê Kaniyê. Tirbespî Serê Kaniyê.